Sadık Başaran 28 saliye di serdema vîrusa koronayê de mayîna mal de ew qasî bêhna wî tang kiriye ku ji nişka ve biryar daye û çûye ji xwe re dûçerxe kiriye û derketiye geştê. Ciwanê Diyarbekirî bi dûçerxê 5000 kilometre çûye û di pêncî û neh rojan de li 29 bajaran geriyaye. Sadık Başaran amaje dike ku wî jî di destpêkê de bawer nedikir ku bikare ew qasrê bi dûçerxê biçe û heta hevalên wî jî jê re gotine hîn negihîştî ruhayê dê vegere. Lê piştî daye rê ajotina dûçerxê lê xweş hatiye û biryar daye ku rêya xwe dirêjtir bike. Asıl mugaz jve derim Bursa'yı. Mugaz jve derim hatta Bursa'yı erketim rê roj awul pir zor bu. Çünkü mukabele psikolojik mijajot bu ama mağsa dirij najot. En fazla 2 kilometre 8 kilometre ajot. Bu roj awul 8 kilometre ajot. Çünkü hatta Urfa Urfa az adres bu mugaz gerib zivran. Rêkî pir zor pişim emî rê zayin bu meselesi biz şavaqa şiyar muşkun. Mugala hatta virê gerî zivran az ensi devam bikin firya xuda. Az var için hatta Bursa mugaz sırada fama hatta Bursa bu. Ji Bursa üstünde mugaz hatta Bursa jve jarm İstanbul'e. Sadık Başaran niha li Diyarbekirê ye û piraniya wextê xwe bi ajotina dûçerxê derbas dike û dibêje ajotina dûçerxê jiya otomobîlê xweştir e. Armanca wî ya di dorê de ew e ku bi dûçerxê derbikeve geştiyariyek nû ya çar parçeyên Kurdistanê. Çika mina dorê ez îja çar parçe Kurdistanê bigerim. Zago, Dok, Erbil, Silêmaniye, Kobanî, Rojhelat. Ez van parçe me Kurdistanê bigerim. Ez lê de hatta ji min bê ez ê xelkê me nas bikim. İnsanê me dinê çawanê giştek insanê me zimanê me. Ez lê de filmê belgeselkî bikişînim hatta ji min tê. Ana ka wextê te bi erebê bigerî mîna televizyonê sêr dike. Her tişt mîna çiki peşate derbas ve dakika veri te çi diti bu kanal bir tamam psikolojik ne var vakti psikolojik yani her tişt yavaş yavaş derbas jibonayet insan ekşi hava hava bini her der parça parça bini yani hoş hoş şekilde bini hediye dit bini ya jibonayet her tişt ağırlık ed bini. Ciwanê Diyarbekirî beriya pêvajoya vîrusa koronayê xwedîkar bû. Di xwaringehan de aşpêjî dikir. Lê niha wekî gelek kesan di vê pêvajoyê de bêkar maye. Ji ber wê yekê jî dixwaze karek peyda bike û derfetên xwe jî pêk bîne da ku di salên pêşerojê de bikaribe derbikeve geştiyariya cîhanî. Mayrûksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.